Bajarekî ku jê re dibêjin bajarê pîşesaziyê, bajarekî ku jê re dibêjin bajarê peqlewê, bajarekî ku jê re dibêjin bajarê fisteqan. Bajarekî Bakurê Kurdistanê ku nifûsa wî 80% Kurd. Hinekî jê re dibêjin Dîlok, hindekî jê re dibêjin Entab, Tirk jê re dibêjin Gazî Entab. Gera welatê me li Dîlokê ye. Bajarê Dîlokê bajareke Bakurê Kurdistanê yê dîrokî ye ku ji şaristaniyên wek Hîtît, Hûrî, Mîtanî, Asûr, Pers û Romayiyan re mazûvantî kiriye. Ji bo ku li ser rêgeha hevrişmê ye bi hezarsalane gelek dewlet û şaristaniyan dawa wê kirine. Nifûsa Dîloka bajarê pîşesaziyê di roja îro de gihiştiye du milyon û pênc hezaran. Gerûgeşta me li Bakurê Kurdistanê berdewam e û xweşbûyînekî surprîzên balkêş dertê pêşberî me. Di navbera Dîlok û bajarê Ruhayê de navçeyekî ye. Du xelfetî jê re dibêjin, yek xelfetiya kevn, didu xelfetiya yê nû. Ji ber çi nû û kevn? Ji ber ku xelfetiya kevn kete bin bendavê, kete bin seta Bîrecikê ku li aliyekî dîrok û li aliyekî xweşbûyîna xwezayê, aliyekî av û li aliyekî şînahî û keskayî. De îca xwe amade kin em diçine Rûnkaleyê. Piştî ku Xelfetî kete bin avê û hindekî şûnwarên wî yên dîrokî jî ketine bin avê, niha dîrokekî di bin avê de di setê de maye bi rastî. Lê xweşbûnekî din jî derxiste holê, em herin hêdî hêdî kêlî kêlî siwarê vê keştiyê bibin û we bibin ser wê derê ka Rûmqale bi ciyekî çawa ye û ew mizgefta ku di bin avê de mabû niha di çi halê de ye, ger û geştekî xweş. Kerem kin. Li ser çemê Firadê li ser benda Mîrecûkê rêwîtiya min dest pê kiriye. Zêde zêde geştyarên me Başûrê Kurdistanê ku tên diçine bajarê Mêrsînê. Hele hele ji bo nesaxiyên xwe derman bikin ji bo nexweşxaneyên Dîlokê tên. Ev der ji bajarê Dîlokê re hema tenê 100 kîlometre dûr e. Pêşniyar dikim ku yê ji tarîxê fêm bikin dê ji xwe ji bo Keleha Romê û Belqisê werine vê derê. Lê yê ku eleqa wan û dîrokê jî nîne hema tenê ji bo vê dîtina xwezayê werine vê derê dê poşman nebin. Gelha Romê ku jê re dibêjin Rûm kaleya bajarê Dîlokê di serdema Asûriyan de hate çêkirin. Qiralê sêyemîn Salmanazar dema ku li vê derê zebt kir û ji du kelehan miteşekîl kelhekî mezin çêkir. Di vê kelhê de gelek medeniyetên ku hatin Bakurê Kurdistanê û derbas bûn li vir hukm kirin. Lê 60% vê kelhê niha ketiye bin avê û xelk wek geryanekî turîstîk ji xwe tê vê derê dibîne, hindek jî tên xwe li avê didin wek ku hûn dibînin malbatin hatine û di nav vê avê de avjeniyê dikin, ji aliyekî avjeniyê dikin û li aliyekî jî vê dîrokê dibînin. Di sala 92an de seta Bîrecîkê hate çêkirin û 68 gundên Xelfetî ketine binê vê avê. Yek gundekî hebû ku bû sembola vê yekê ew gundê Belesorê ye. Gundê Belesorê li pişta min e û gelek fotojenîk e. Devdorê wî hemû şikeftên dîrokî ne ku ji serdema antîkiyê Asûriyan de mane û ev gund jî bi xwe nîvê wî di binê avê de maye, nîvê wî jî li derve maye. Tişta herî balkêş nîvê minara wî di binê avê de maye û nîvê minarê li derve maye. Fîlmên navdartirînê Tirkiyeyê yê ku li Bakurê Kurdistanê têne kişandin, li vê derê têne kişandin. Ev gund gundê Belesorê ye. Ev hilberîne ku vê bajarê mezin kiriye, vê bajarê xistiye bajarekî zengîn. Darê fistiqê di salê de carekî kêm dide, em bêjin nîvî dide, salekî şûnda zêde dide, du qat zêde dide. Îsal sala fistiqan e û hûn dibînin ku darê Entabê, darê Dîlokê bi fistiqan tije bûne, xilxil ye. Gelek gelek zêde ye maşallah. Xwedê zêde bike înşallah. Hûn dibînin ku hebê wî jî gelekî gir e. Bakurê Kurdistanê de cihekî din jî heye ku lê fistiq çêdibe ew jî bajarê Sêrtê ye. Lê bajarê Sêrtê, fistiqê bajarê Sêrtê û yê bajarê Dîlokê ji hev cuda ne. Ji vî fistiqê çi xarîqa çêdibe li bendê bin ez min nîşan. Yanî ez wiha bêre xwe lê didim. Wiha dirjînim û bêjin tiştekî erzan e, nexêr ne tiştekî erzan e ji ber ku îsal zêde bû, zêde bû, zêde bû, zêde bû fiyet niha çûye kîlo çûye heştêyan. Wey babo maleket ma dê kesekî fistiq nexwe. Belê li Entabê ye fistiq firoşekî bi nav û deng e navê wî Mihemed e. Mihemed tu çawa yî Remezana te pîroz û bimbarek be. Kekê min tu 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 xet. Wey tu Cizîrî. Wala ez ê te maç kim. Ji ber ku Cizîr welatê min ê duyemîn e. Dikana wî li Entabê ye, li Entabê fistiqfiroşekî bi nav û deng e lê xelkê Urfayê ye yanî xelkê Ruha ye, xelkê Sirûc ku dibêjin hinekî jî jê digotin Ordî. Mezinê we dibêjin Ordî jî. Ya Mihemed ma maleket we fiyeta wisa zêde kiriye ku êdî kesekî nikare bi fistiqa bixwe kir. Fistiq hî sal tune bû bereket. Hem tune bû hem jî em dibên qara borsacî tirkî. Qara borsacî ser sekinîne dikirine dikine depoyê xwe û tune jî mecbûrî ke xelk jî bikire va darê dunyê va fistiqa darê dunyê yanî Tirkiye darê dunyê. Yani yani belkî ji ber ku xelkê Urfayê ye Mihemed we ji kurmancî wî baş fehm neke. Ji we re tercüme kim baştir e ne? Mihemed bêje dibê nihat wek ku min li hêja li nav baxçe ji we re got fistiq salekî zêde dide û salekî kêm dide. Hele hele hineka firsetçiyan vê fistiqa xweşê delal Pê fistiqê anîne xistine embarê xwe depoyê xwe xef kirine ji bo ku fiyet zêde bikin ji bo ku kesekî va fistiqa nexwe lê Mihemed ne ji wan e Mihemed kurdekî bi şeref e aniye hemî li vir raxistiye ji bo ku her kes fistiq bixwe. Eynen jî werganî. Xwedê ji te razî be. Niha ez bide nîşan Ayhan wek ku tu jî dibînî Mihemed ji pênciyan dest pê dike curê wan heye 65 65 68 75 75 Diçe 78 ew jî eynî mîna îsotçî reşo kiribû îsotçî reşoyê Urfayê. Malê baş daniye paş yê ne baş daniye pêş yê feqîr û belengaz zêde ku bi jor de neyn va dera kotî nekin gemarî nekin. Dibe hede 50 milyon de here fistiqê xwe bide her. Lê yekê zengînê qodeman were dibe de were kerem ke kerem ke heta jorê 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 heta 78 dibe. Tu xwedê rast e yan ne gotina min rast e. Eynî wele. Eynî weke te. Cizîrî jî hema ji her tiştê re dibêjin wila wekê te ye. Tişta rast rast e. Îja dengê te jî mîna wan xweş e yan na? Na wala. Tu nizanî? Wellahî eyb e ji te re ku tu Cizîrî û dengê te nexweş e. Zêde zêde wan aciz nekim hindik maye dê herine şîvê dikana xwe bigirin Mihemed mala te ava. Fitara vê de be. Tu her hebî karim yaw işte sirûcî wiha ne ha. Dinêre dibê dibê çika eceba dê Cizîrê ya re çi bêje. Yaw Cizîr ya. Navê te Sînemxan e methê te çû dinê de. Enya gever kaxizî melayê qelem lê da. Te seh kiribû yan na? Xwedê tu xirab bû. Tu Cizîriyekî xirabûyî. Dem xatirê te jî qurban. Silavê xwe li Cizîrê. Li Cizîrê. Silav li Cizîrê. Silav li Cizîrê dikim. Kî kî kî? Mesûd Cizîrê. Xwe were xwe hemî şika dikim. Sip pir spas. Dengê Mesûd xweş e yê esker? Yê Mesûd xweştir e. Mesûd çi Esker mamosteyê me hemiyan e. Ere mamosta ye ama Mesûd biçike şû biçiktir e. Bajarê Dîlokê kesekî ku were vê derê 50 kîlo be dê di nav çar pênc mehan de bibe 70 kîlo. Di nav salekî de kî pê dizane belkî bibe 90 kîlo. Ji ber ku herî xwarinên xweş, herî şêraniyên xweş li bajarê Dîlokê dertêne pêşberî me. Ah ev peqlewe çêdibe ku li nav bazarê cîhanê nav û dengê xwe belav kiriye vê şêraniyê ku ji re dibêjin peqlewe. Tu kurdekî entabî. Mêvanê te ji Hewlêrê hatine ser çavê min bira ezîz. Navê te bi xêr Îsmaîl û Bijar. Gelek memnûn. Awha xwe dûr dane dibê gelo em nêzik bin dê. Hindik ma zêde tiştekî nema kek kek İsmail em ji te dest pê tu ji Hewlêrê hatiyî evro vê derê sebebê ziyareta te xwarina peqlawa ne hema tenê. Walla sebebî ziyaretê me sebeb paklawe ye bi derece yek me hatîn û me demanê wê Reîs Oglu paklawe bînîn bo Hewlêr fer'ekî nûê vekin li Hewlêrê me hatîne ger kaka Yûbî lêre me eqd tewqî kirdiye û me înşallah ser xêre em vedikên li Hewlêrê. Û em bi ser em bi ser karekî bi xêr ve hatine. Belê walla me soz didêne xelkê Hewlêr û ew paklaweyê ke lêre heye bi nefsî kualêtî bînîn li bo Hewlêr. زیاتریش تامی ئەو خواردنەی کە دەیخۆی زۆر جیاوازە لەگەر ئەوکانی تر تا ئێستا لە زۆر جێگا پاقلاوەمان خواردووە بەڵام وەکو عەنتاب نەبووە کە دەیخۆیت ئەوەی تێیە کە بێزارت ناکا شەکرەی زۆر نییە ئەوەیە زیاتر کە حەز دەکەی بەردەوام بیخۆیت. Peqleweyê ku her kes dizane Ayhan kîjan e ev e klasîk yanî klasîk peqlewe. Ev jê re dibêjin kare yanî kayê çargoş e. Ev car ewil e ku ez dibînim ev çi peqlewe çi çi cûr peqlewe ye. Midye beqlewe. Midye ew ê ku ji nav behrê dertêne û ajalê nav behrê. Ev e çi ye? Fıstık sarma. Yê lefandiye yanî pêçandiye. Ev çi ye? Özel şöbiyet. Şöbiyet ah ah ê min Favoriya min ev e. Xwezî melayê Mexrebê bigota Allahu Ekber ku em biçûna serî me zik bida berî. Camêrekê hebû digotin dengê te xweş yan na digot Xwedê dengê min yê hemaman e. Yani di hemamê de xweş e tenê ji min re merhale çi derê hemamê çi derê. Ê te ê te heta hewşê. Ê te heta hewşê ye. Belê. Li ser peqlewê Entabê, li ser peqlewê Dîlokê ji bo kekê Eyûb tê bikar wî goraniyekê ji me re bêjî. Ya jî tu dikarî stranekî bavêjî ser peqlewe? Xwedê ser peqlewê nizanim bes ez deşêm yanî stranekî. Deşêm stranekî soranî kekê Eyûb kurdiya wî zor baş e maşallah bilbil e bilbil. Bilbil. Kekê Eyûb te vî kurdiya baş tu li ku hîn bûy qurban? Ez ê anlamîş te kime ama nikarim konuşmîş be bime. Carna dema Kurdî bi we re diaxive bi harkê hûn neşîne hûn tênagihêne. Soranî bo wî wax bûm hesab kir bo wî ez hîndî diaxivim. Yanî wek ku min got ji xwe hêja ji xwe bi zor bahdîniya wî meriv tê digihêje ku soranî be bavo wek hîndî ye jî. Serê wî de sor. Perêşanim min de nalênim. فرمێسکی چاوان دەبارێنم بە بێهوودە شێت و هەژارم بە دەردی ئایا و مێن گرفتارم.